Pêşiya Wezarê Civata Herêma Germiyan, Encûmena Dadê Edat, Tehînê Doza Rastî û Heqiyê. Em di wê de beşdar bûne. Beşdar bûna me li vê de ji bo munazibekî herî hêja, şehîdekî pêşmerga em serê xwe jê re ditewênin. Ev şehîdê miletekî ye, ne şehîdê malbatekî ye. Ev şehîdê Kurdistanê ye. Bi rastî jî ev pêşmergê me cihê rehetiyê ne, karin berevaniyê li ber xaka miletê xwe de bikin, li ber Kurdistanê de bikin. Ev pêşmergê Kurdistana Sûrî ne, dema ku Sûriyê ji wan werê xwestin karin alîkariyê bikin û tim û tim dan alîkarî. Em dibêjin sersaxî ji miletê Kurd re, ji Herêma Kurdistanê re, ji Wezareta Pêşmerge.